Kêlên goran hatine rêzkirin û jê re hatiye gotin goristana şaristaniyan. 250 kêlên gorên ku li ser wan şikil û nivîs hene hatine nûjenkirin û bo pêşandanê amade ne. Ev der hewşa Muzexaneya Amedê ya Bakurê Kurdistanê ye ku berhemên şaristaniyên wek Hûrî, Roma, Selçuklu, Osmanî û baweriyên Îslamî û Krîstiyaniyan li xwe digire. Yaklaşık 2000 yıl boyunca Diyarbakır'da. Em li vê qadê kevirên kêlên goran ên şaristaniyên ku heya nêzîkî 2000 salan berê li Amedê hukimranî kirine pêşkêş dikin. Li vê derê me kêlên goran dîtin ku statûya civakî û pîşeyên cuda nîşan didin. Kêla gora herî kevin a pêşangeha me gora Saint George e. Ew jî goreke 1700 salî ye. Li gel nîştecihên bajêr hejmara geştiyaran ji parêzgehên dûr jî serdana pêşangehê kirine. Welatiyê Stenbolê dibêje fikrekî xweş e ku li cihekî dîrokî ev kêlên goran hatine pêşandan. Di roja me de li ser kêlên gorê tenê nav û paşnav û dua tên nivîsandin. Lê em dibînin ku beriya bi hezar salan derbarê kesê ku miriye hemû tişt bi hûrgilî hatine nivîsandin. Li parêzgeha Amedê ku mazûvaniya 77 şaristaniyan kiriye, li 14 cihên dîrokî yên muzexaneyê 1600 berhem tên pêşandan. Li gor rêveberê muzexaneyê niha 36,352 berhem hene, lê ji ber nebûna cih nikarin hemûan pêşkêşî serdankeran bikin.